Gelo hûn dizanin mesela Xesen û Xisên çi ye? Xesen û Xisên nekenin, nekenin, nekenin. Ekremcanê bikene, Ekremcanê bikene. Ez bawer me ez bêjim hûn ê jî bikenin. Lê sebir kin, sebir kin. Pêşî em behsa endamekî pedekê bikin. Ew û nas dikin ez bawer im endamê Navendî yê pedekî ye. Arê Hersîn, Arê Hersîn. Gelo rastî ew çi dixwin? Ew çi dixwin? Ew çi dikişînin an jî? Çûbû ser gora Mela Mistefa, tiştê wisa ecîb gotin. Piştî min dît ez şaş bû meseleya Xesen û Xisên jî hate bîra min. Em ê temaşe bikin, em ê temaşe bikin ka çi gotiye. Gotineke kurdî hebû digot hir bûye, hir, hir. Hir bûye li ser xwe çûye. Ez bawer im mal û milkê dinyayê hebû hir kirine. Ka em pêşî dixwaze em lê birênin anca em mesela Xisen û Xisîn bêjin. Hûn kîjanê ew dikin? Ne ne pêşî em li Arî Hersîn guhdarî bikin ka çi gotiye paşê em behsa Xisen û Xisê bikin. Kerem kir. لە تەشکیلەی کابینەی دەهەشەمەوە ئێمە هاوکارەبین ڕێگر نابین. خوا ڕۆحی جەنابی سەروەرمان مەسعود بارزانی و کاکە ئیدریسی کوڕی و هەرچی شەهیدانی کورد کورد و کوردستان هەیە ڕۆحیان شاد بێت جێگەیان بەهەشت بێت وەعدیانەینێ خوێنیان بە هەدەر نەڕۆشتووە. Vadît newsa. Ew çi dibêje rast ya li ku dijî, kengê dijî, kişan sedemê de dijî, dema besa dema yani nizan Çend gotin gotin pêşê deh şeme çiye tu Tamam. Dehem heye û şemî yekşem duşem sêşem lê deh şeme çiye? An jî kabîneya dixwaze bêje kabîneya dehem. Yanî neh cara neh cara li Başûrê Kurdistanê hikûmet çêdibe. Kabîne ji re dibêjin. Cara dehê wê çêbe hê jî çênebiye çend mehe hilbijartin çêbiye hê jî hikûmet çênebiye. Eger çêbe bibe kabîneya dehan. Îja ew jî dibêje kabîneya deh şeme. Kuro ne deh şeme ye, dehem e dehem. Ya ew yek. Dîsa dibêje ser gora mala Mistefa Zekiye dibêje bila rihê mezinê me Mesûd Barzanî şabe. Kuro Mesûd Barzanî sax e mal mîrat Mesûd Barzanî nemiriye. Dîsa dibêje bila rihê Mesûd Barzanî û Îdrîsê kurê wî şabe. Kuro Îdrîs birayê wî ye ey mal mîrat. Îdrîs Barzanî û Mesûd Barzanî kurê mala Mistefa ne, ne kurê. Xwedê emrê te nehêle baş e arî te em kenandin. Îja çend gotin gotin yanî sê gotin gotin deh şaşî tê de. Ne deh şeme ye dehem e ne Mesûd Barzanî ne miriye Mela Mistefa miriye. İdrîs ne kurê Mesûd e birayê wî ye. Yanî ew mesela Xesen û Xisên hate bîra min jî. Got carekê cemaetê wisa her kes rûniştiye her kes tiştekî dibêje. Yek ji xwe re wisa rûniştiye zêde çi cara naxwe wisa guhdarî dike cigara xwe dipêçe wisa titûra xwe dipêçe wisa ne baş e cigara ne baş e ne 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 cigarê nekişînin. Bi rastî sedema cigarê çû eyb e bes e ca. Berê dîsa xweş bû her derê serbest bû tu mala xwe de ber kompîtera xwe her nizam ku derê te dikarî tu bikişînî niha li her derê tu radibî tu çi derve dikişînî çi xêrayê ma tu çi zerarê didî xwe tu çi bedena xwe ne baş e. Hinekî şoreşger bin. Carekî bawêjin. Yanî neke mizmiz. Carekê cigarê dana erdê û bêjin em nakişînin. Aferîn. Baş e ew jî me peyama xwe ji do. Belê. Zilam jî cigarê nedikişand ne. Disa destê wî de pênûs hebû. Qelema xwe dilîst. Zilam jî xwest xwe nivîskar nîşan bide wisa. Bi pênûsa xwe dilîst. Jinişkiye got serê xwe zirakî got me got. Her kes wisa şaş bû. Wisa cemaetê lê nêrî. Wê çi bêje hey hewar. Cemaetê wisa lê nêrî. Her kesî bera xwe dê wisa. Ew çi bêje? Her kes wisa bêdeng bû xwe ker kir. Got ser bextê min Xesen û Xisên her sê keçê pêxember in. Çi? Cemaet hemû wisa şaş ma. Şûş sekinî mat bû yanî sik bû. Sik bû yanî şok bû. Yekî jî xwe negirtî de got mal mîrat hey heware besa gote gotine got deh şaşî tê de. Ne Xesen û Xisên e Hesen û Hisên e. Ne keçikên kurikên. Ne sisê ne dudu ne. Ne keçikê pêxember in ne serokê pêxember in neviyê pêxember in. Ew çawa çêbû mal mîrat Xesen û Xisên Hes. Ji arî Hersî jî wisa bû. Deh şeme bila rihê Mesûd Barzanî şiyar be, Îdrîsê kurê wî, hey mal mîrat. Ma tu çi dixwî, çi we dixwî? Li ser vê axiftina Alî Ersîn dibêjin baregeha Mesûd Barzanî jî aciz bûye, gotiye herin vekolin, lêkolînê bikin ka tiştek kişandiye an jî serxweş e ji bo çi wisa kiriye. Dema weşan jî dikirin ke TV yekcarî weşana xwe birî, dema piştî wan gotinê atan batan. Yê Alî Ersîn weşana xwe birîn wana mecbûr çi bikin feqîra razî bûn. Ser gula Mela Mistefa dice bila rihê Mesûd Barzanî şiyar be û Îdrîsê ku hey emrê te nemîne te Ekrem can. Biborin Xwedê ez nizanim çawa bû keniya min têrê berî ku ez zêde bikenim xatirê we dema xweş be. De bikenin.